Bismillahirrahmanirrahim. Ez dixwazim îro bi çend gotina ji we re behsa heqî bikim. Bi rastî gotina heq di nava milleta nehatî gotin yan şaş hatî gotin kêm hatî gotin. Heq û hiqûqê ku millet behs dike bi piranî ji rastiya jiyanê dûr e. Eger em Müslüman gotina heqê heq mafê mirova heq ne li gora xwediyê heqê ku Xwedê Teala'yê ku kitêba Xwedê Teala Qur'an em nas nekin, tu carî însan bi her awayî bi tu awayî li gora heqiyê hukm nake û edalet pêk nayê. Îro edaleta li dunyayê tê pêganînin ne li gora heqiyê, li gora hewa û hewesiya nefsa însanê, li gora bercewendiyê milletayê, li gora daxwaz û em bivêjin peşn û hesiyatê însana ên mirovî hukm tê kirinê û rastiya heqê li cihê xwe dimîne kes behsa wî nake. Lewra gava tu heqiyê ji kitêbê ji dînê İslamê derxîne tiştekî bi navê dîn namîne. Temamê avakirina dunyayê sistemê îlahî li ser gotina heq tê avakirinê. Lê mixabin Müslüman pir behsa heqê nake. Heq ew tişta ku Xwedê çêkirî erd û asîman e. Xwedê xwe liqandî. Erd û asîman û mirov û temamê tiştê nava erd û asîman de heye. Her wisa ew pêxemberê ku Xwedê şandî, dînê ku ji weran şandî ew heq e. Ji xeynê wî tişê tin tev puç û betal û batil e, di vê dunya hanê neda dê xêr û xweşînên û heta niha nanî ye. Ji vira pêva jî roja qiyametê jî dê Xwedê li deftera emelê we tiştekî xêrê neyê nivîsandinê hûn ê bibin jî kesê batil. Ji ber wê Xwedê Teala dibêje zalike bi ennallâhe huvel heq. Bi vî awayî Xwedê Teala heq e. Tiştê ku Xwedê çêkirî heq e, tiştê ku Xwedê xwe liqandî heq e, tiştê ku Xwedê şandî pêxember û dîn tev heq e. Ve enne ma yed'ûne min dûnihil batil. Ji xeynê Xwedê Teala tişta ku hûn însana dawetê pê dikin, ji xeynê dînê İslamê, qanûna İslamê, nîzama İslamê, ew tefsîr û tehrîla ku em bi hîm û esasê ku Xwedê ji heqê re danîye ew heq e, ji xeynê wî tev batil e, puç û beredayî ye. Ji ber wê însanê ku ji hay ji kitêba Xwedê Teala tune wê nikare edaletê bîn wer. Wê edaletê pêk neyne. Wê li gora heqî edaletê pêk dîne. Herkes behsa edaletê dike, lê ne li gora heqiyê. Merivê ku heqê Xwedê naz nekin. Bela xwe bide gava te heq li gora kitêba Xwedê naz kir. Wê demê tu heqê Xwedê naz dikî pêşî. Paşê tu heqê xwe naz dikî. Paşê tu heqê dîn naz dikî. Paşê tu heqê pêxembera naz dikî. Paşê tu heqê bavê xwe, dîya xwe, kalê xwe, pîra xwe, cîranê xwe, dostê xwe, Müslüman û nemüslüman hemû însana heywan û doğayê jî tu naz dikî. Ew kesê ku heqê Xwedê naz neke, mafê Xwedê nedê, Xwedê Teala bivêje desthilatdariya Xwedê li ser rûyê zemîn tune ez desthilatdarê dunyayê me li gora hiş û mejûyê xwe, hişmendî û mejûyê xwe ez dunyayê berêva din terim. Ew însana çawa ji te re heqê te diparêzin? Çawa edaletê tîne? Çawa divê însanekî dadmend çawa bi edaletê tev digere? Pêşî di gava pêşî da xeta pêşî da şaş kirî. Lewra ev kainat hanê Xwedê çêkirî, ev jiyan hanê Xwedê dayî me, ev xêr û xweşî hanê Xwedê dayî me. Em wê xêr û xweşiya Xwedê Teala ji bîr dikin, mafê Xwedê ji bîr dikin, jê re hemd û sena nakin. Hemd û senakirina dînê İslamê ew gotu li gora dînê İslamê tu jê re pêr hukm bikin. Wela ez bawerim bi İslamê, Qur'an heq e, cennet heq e, cehennem heq e, lê ez li gora qanûnê beşerî hukm dikim. Qura qanûnê medenî. Tu Xwedê bicî dêle, qanûnê Xwedê bicî dêle û tu dibêjî wela ez bi Xwedê bawerim. O qanûnê te jî qanûnê taxûtê ê beşerî ne, ê ne İslamî ne, sedî ser ziddê İslamî ne. Ew însanê ku mafê Xwedê nadê,
او نعمت و قنجی و باشا کو خودی پیرا کری جورا شکر ناکه نانکوریه دکه و چاوا بربکی راسکوبه و چاوا دریوه بریه دا سالاداری دا محکمه دا برجاردانی دا و چاو عدالت به کسی کو حقی خودی نده رج حقی خودی را نسینه او نه عدالت اشتراتینه نه شخوراتینه نه جوا کرتینه ساده ود خاپینه نه خاپن اف کسی کو بی ایمانن لادینن آنجی دی böyle مسلمان لی تجاری به حکم خودی حکم نکن محافظه کاری نی مشرک نی مسلمانن بوانا نخاپن روز قیامت جل خال جهنم را نخینن وانا حتی نها تو ولات روشتا نبین ای مسلمانا وانا عدالت پیک نانینه لورا سیستما کو او پی حکم دکته دا عدالت تونه قانونا کو واندانی پیش خواجالی بشره باتی چه کرنه جی قانون بشره جی مجوی بشره قانون کی جهان شمول چه ناوه اجبر ویجی امهینا ده کولتین دادن ده فقیرین دادن امهینا مالا هف خراب کن هف دو کجین چالا هف دو کولن و ام دوی تشتا گولا گنی دا لعبا پاکش دیگره او سیستم و نظامی کن نل گورا چافکانی خودی تعالی ور آواکرینی و گولا کی گنیه دوی گولا گنی دا بق هیه رق هیه کفجار هیه ام بوی کوسی هیه تو کسی که نکره وی آوه بخواه آوه نه طاهره نه مطهره ای بخوشی ده نخوش بکیف هر خسته خانه آنها مسلمان وره مدین خدا تعالی آوه دهره که آوه جی چیاته جی کانیا بن عده درد که و جی قایناغ خدا تعالی جی جدر خدا تعالی مدین خدا هشتیه ام بونن چه؟ ام بونن پیروه قانون و نظام بشری دنوا به گولا گنی داشت امر عدالت دیگره اما نه تشتکی عقل مندی نه کاری مسلمانای نه کاری کسی دینداره دف جوان جماعت و طریقت کو تجاری بحث طاغوت و حق و عدالت و شرکه نکه دف جوان برده آنها واناش خواه زودا جی خواه جهنم حاضر کرنه وانا ایل سر وی بیرو باوری هانی توبه نکه بمره خدا تعالی مزنه بکی جیوان تبا جهنم هون جوانا دور بسکنه